Lêker çi ye? Me got lêker stûna avakirina hevokê ye. Hevoka kurdî nabe bi bê lêkerê. Me got lêker çi ye? Stûna avakirina hevokê ye. Di waneya îro de em ê fêrî corên lêkeran bibin. Em ê fêrî çi bibin? Corên lêkeran. Di zimanê kurdî de du corên lêkeran hene. Di zimanê kurdî de çend corên lêkeran hene? Du corên lêkeran hene. Corê yekem lêkerên gerguhêz. Lêkerên gerguhêz. Corê yekem lêkerên gerguhêz. Lêkerên gerguhêz. Her bijî. Em ê van hevokan bixwînin. Yekem car ez ê bixwînim. Azad av vexwar. Azad av vexwar. Zana derî girt. Zana derî girt. Fermo bandora van hevokan bixwîn. Azad av vexwar. Azad av vexwar. Her bijî. Zana derî girt. Her bijî. Fermo jê hat. Azad av vexwar. Zana derî girt. Her bijî. Rojîn çîrokê dixwîne. Rojîn çîrokê dixwîne. Zarok dê wanê binivîsin. Zarok dê wanê binivîsin. Rojîn çîrokê dixwîne. Rojîn çîrokê dixwîne. Zarok dê waneyê binivîsin. Zarok dê waneyê binivîsin. Zanîn ez û demê van hevokan bixwînin. Rojîn çîrokê dixwîne. Rojîn çîrokê dixwîne. Zarok dê waneyê binivîsin. Zarok dê waneyê binivîsin. Her bêjî. Maya ez û te em ê van hevoka bixwînin. Rojîn çîrokê dixwîne. Rojîn çîrokê dixwîne. Zarok dê waneyê binivîsin. Zarok dê waneyê binivîsin. Sîna her bijî. Rojîn çîrokê dixwîne. Zarok dê. Dê waneyê. Dê waneyê. Dê waneyê. Binivîsin. Binivîsin. Her bijî. Di mînakên jorîn de çend peyvên rengîn derbas bûn. Ku her yek ji wan peyvan ji wan kirde ye. Di mînakên jorîn de çend peyvên rengîn derbas bûne ku her yek ji wan karekî nîşan dide. Her wiha dema wî karî diyar dike. Êdî wiha ew peyv kirde lêker in. Ew peyv çi ne? Lêker. Ev peyvana bi evê reng bi rengê sor lêker in. Karekî nîşan didin û dema wî karî nîşan didin. Lê ji ber ku pêwîstiya wan lêkeran bi bireserê heye ji wan re lêkerên gerguhêz tê gotin. Lêkerên çi tê gotin ji wan re? Lêkerên gerguhêz. Ji ber ku pêwîstiya wan lêkeran bi bireserê heye, ji wan re dibêjin çi? Lêkerên gerguhêz. Her bijî. Êdî lêkerê gerguhêz çi ne? Lêkerên gerguhêz ew lêkerên ku pêwîstiya wan bi wê yekê heye ku ber bi bireserê ve bên guhestin û bandorê lê bikin. Bandorê lê bikin. Me got lêkerê gerguhêz çi ne? Ew lêkerên ku pêwîstiya wan bi bireserê ve heye ku ku bêne guhestin û bandorê lê bikin. Di heman mînakan de vexwar. Vexwar. Vexwar lêkereke Karê vexwarinê di dema borî de ango berî niha diyar dike. Vexwar, berî ana vexwar. Me got vexwar lêkereke karê vexwarinê di dema borî de ango dema berî niha de diyar dike. Kî ji we dikarin bibêje vexwar çi ye? Vexwar, fermo, jêhat. Vexwar lêker e. Karekî, karê vexwarinê di dema kengî de? Dema borî de diyar dike her bijî. Girt, lêkereke karê girtinê di dema borî de ango berî niha diyar dike. Me got girt çi ye? Lêker e, karê girtinê di dema borî de ango berî niha diyar dike. Bandora me got girt çi ye? Lêkereke karê girtinê di dema borî de Ango bêrî niha diyar dike. Her bijî. Dixwîne lêkereke karê xwendinê di dema niha de ango di dema niha de diyar dike. Dixwîne ana dixwîne. Ne berê dixwîne. Qur'ana dixwîne. Me got xwîne çi ye? Lêkereke karê xwendinê di dema niha de diyar dike. Zanîn dixwîne çi ye? Lêker. Lêker karê xwendinê di dema kengî de diyar dike? Di dema niha de. Her bijî. Tê binivîsin lêkereke karê nivîsandinê di dema mandê de ango dema bê de diyar dike. Dê binivîsin ne ana wê binivîsin dûra wê binivîsin. Me got dê binivîsin çi ye? Maya lêker. Lêker. Karê nivîsandinê di dema kengî de diyar dike? Di dema bê de, di dema mandê de diyar dike. Her yek ji wan lêkeran li pey du hêmanên li pey du hêmanan hatiye. Her yek ji wan lêkeran li pey çi hatiye? Li pey du hêmanan hatiye. Hêmana yekem kirde ye. Azad, zana, rojîn, zarok çi ne? Kirde ne. Hêmana duyem bireser e. Bireser. Bireser çi ne? Av, derî, çîrok, wan e. Evana bireser in. Me got Azad û Zana û Rojîn û zarok çi ne? Kirde ne. Av, derî, çîrok, wane çi ne? Bireser in. Her bijî. Di van mînakan de diyar e ku pêwîstiya lêkerê bi hebûna bireserê heye. Ango lêker û kirde bi tena xwe wateya hevokê bi serî nake. Lê bi hebûna bireserê wate tê naskirin. Lewma lêker ev lêker lêkerên çi ne? Lêkerên gerguhêz in. Lêkerê çi ne? Gerguhêz. Ji ber çi? Ji ber pêwîstiya wê bi bireserê heye. Em ji ê ku pêwîstiya wê bi bireserê hebe em dibêjin çi? Lêkerên gerguhêz. Wek vê mînakê Azad av vexwar. Azad ke em bêjin Azad vexwar. Wateya hevokê tune ye. Azad çi vexwar? Av. Azad av vexwar. Ana ev hevok bû xwedî wate ji ber ku bireser hat. Azad çi ye? Kirde ye. Kirde. Av çi ye? Bireser e. Vexwar çi ye? Lêkereke gerguhêz e. Çima lêkerekî gerguhêz e? Ji ber pêwîstiya wê bi çi heye? Bi bireserê heye. Gi bireser tune be, azad vexwar. Ev hevok bê wate ye. Her bijî. Di mînaka jorîn de eger peyva av nehatiba wiha azad vexwar wê ne diyar be ku azad çi vexwar. Lewma wate bi bi lazim wate bireser hebe ji bo wateya hevokê hebe. Wiha jî di mînaka duyem de zana derî girt, zana derî girt. Zana em bêjin zana derî ya em bêjin zana zana girt. Zana çi girt? Derî bêwate ye lazim bireser hebe ji bo ev hevok bi wate be. Eger peyva derî nehatiba eger peyva derî nehatiba zana girt wê ev hevok bêwate ba. Êdî nedihat naskirin ku zana çi girt. Lewma pêwîstiya watê bi bireserê hebû ku ew jî peyva derî ye. Bi heman awayî her du mînakên din. Rojîn çîrokê dixwîne, zarok dê waneyê binivîsin. Eger her yek ji peyva çîrok û peyva wane nehatibana, êdî nedihat naskirin ku Rojîn çi dixwîne û zarok çi dinivîsin. Wiha Rojîn dixwîne. Rojîn çi dixwîne? Ev hevok bêwate ye. Rojîn çîrokê dixwîne. Zarok dê binivîsin. Zarok dê çi binivîsîn? Binivîsin. Êdî pêwîstiya wateyê bi her yekê ji biresera çîrok bû di mînaka yekem de û biresera wane bû di mînaka duyem de. Ji bo çi? Ji bo hevok bibe xwedî wate. Êdî lêkera gerguhêj çi ye? Ew lêkera ku pêwîstiya wê bi bireserê heye ji bo biserîkirin û naskirina wateyê. Weke mînak, Barîn destê xwe dişo, Maya dê sêvê bixwe, Mamoste Sîna xelat dike. Bêjin, Barîn destê xwe dişo. Barîn destê xwe dişo. Maya dê sêvê bixwe. Maya dê sêvê bixwe. Mamoste Sîna xelat dike. Mamosta Sîna xelat dike. Me got lêkera gerguhêz çi ye? Lêkera gerguhêz. Ew lêkera ku pêwîstiya wê bi çi heye? Bi bireserê heye. Pêwîstiya lêkera gerguhêz bi çi heye? Bi bireserê heye. Her bijî. Di mînakên jorîn de her yek ji peyvên dişo, xelat dike, dê bixwe, lêkereke gerguhêz e. Çi ye? Lêkereke gerguhêz e. Her yek ji Barîn, mamoste, Sîna kirde ye. Çi ye? Kirde ye. Ango ew kesê wî karî radibe. Her yek ji dest, Sîna, sêv çi ye? Bireser e. Bireser e. Ji ber ku bandora wî karî li karê lêkerê li ser dibe, bandora karê lêkerê li ser dibe. Me got ev çi ye ev hevok? Lêkerê çi ne? Lêkerê gerguhêz ji ber pêwîstiya wê bi hebûna bireserê heye. Corê duyem çi ye? Corê duyem lêkerê negerguhêz. Me got lêkerê gerguhêz heye û lêkerê negerguhêz. Lêkerê negerguhêz pêwîstiya wê bi bireserê tune ye. Wateya hevokê heye bê ge bireser hebe. Weke mîna, Zarok razan. Zarok razan. Zîn dikene. Zîn dikene. Bawer dê derkeve. Bawer dê derkeve. Hevre, Zarok razan. Zarok razan. Zîn dikene. Zîn dikene. Bawer dê derkeve. Bawer dê derkeve. Di mînakên jorîn de her yek ji peyvên razan, dikene, wê derkeve lêkereke negerguhêz e. Lêkereke çi ye? Negerguhêz e. Ji ber çi? Ji ber ku pêwîstiya wê bi bireserê nîne. Pêwîstiya wê bi çi? Bi bireserê nîne. Lê tenê pêwîstiya wê bi kirdeyê heye. Pêwîstiya wê bi kirdeyê heye lê pêwîstiya wê bi çi nîye? Bi bireserê nîye. Her yek ji zarok, zîn, bawer çi ne? Kirde ye. Kirde ye her bijî. Di van mînakên jorîn de bireser nehatiye. Lê wate lê wate serî bûye û hatiye naskirin. Lewma ji wan re lêkerên negerguhêz tê gotin. Ango lêkerên ku ber bi bireserê ve nayên guhestin û bandorê lê nakin. Ji ber ku bireser nîne. Lêkerên negerguhêz çi ye? Ew lêkerên ku pêwîstiya wê bi bireserê nîne. Her bijî. Û lêkera gerguhêz çi ye? Lêkerên gerguhêz ew ê pêwîstiya wê bi bireserê hene. Her bijî. Wiha jî derî vebû. Derî vebû. Kevok difire. Kevok difire. Baran dê bibare. Baran dê bibare. Zanî ez û demê van hevoka bixwîn derî vebû. Derî vebû. Kevok difire. Kevok difire. Baran dê bibare. Baran dê bibare. Her bijî jê hat. Derî vebû. Kevok difire. Difire. Baran dê bibare. Baran dê bibare. Her bijî. Di mînakên jorîn de her yek ji peyvên derî, kevok, baran kirde ye. Her yek ji peyvên derî, kevok, baran çi ne? Kirde ye. Her bijî. Her yek ji vebû, difire, dê, bibare çi ye? Lêgerê negerguhêz e. Çi ye? Negerguhêz e. Her bijî. Bireser nehatiye, her wiha pêwîstiya wate û lêkerê bi bireserê nîne. Lewma em dibêjin çi? Em dibêjin lêkerê çi ne? Lêkerên negerguhêz in. Lêkerên çi ne? Negerguhêz in. Her bijî. Ji bo naskirina her du corên lêkeran, lêkerên gerguhêz û lêkerên negerguhêz, em ê hinek mînakan bînin. Xwendekar pirtûkê dixwîne. Xwendekar pirtûkê dixwîne. Xwendekar pirtûkê dixwîne. Xwendekar pirtûkê dixwîne. Di mînaka jorîn de pêwîstiya lêkera dixwîne bi bireserê heye. Ew jî peyva çi ye? Pirtûkê ye. Êdî ew lêker çi ye? Gerguhêz e. Ji ber pêwîstiya wê bi bireserê hebû çi ye? Gerguhêz e. Her bijî. Her di wê mînakê de jî peyva xwendekar çi ye? Kirde ye. Kirde ye. Me got pêwîstiya wê bireserê heye çi ye? Lêkera çi ye? Gerguhêz e. Lê dema bê gotin xwendekar dikene pêwîstiya wê bi bireserê tune ye. Pêwîstiya wê bi bireserê tune ye em dibêjin çi? Lêkereke ne gerguhêz. Lê dema em bêjin xwendekar dikene êdî pêwîstiya lêkerê, lêkera dikene bi ti peyvê tune ye ki bi bireser be lewma ji van lêkera tê gotin lêkera ne gerguhêz. Lêkera çi? Ne gerguhêz ber pêwîstiya wê bi çi tune ye? Bi bireserê tune ye. Vê mînakê jî Rêzan nan dikire. Rêzan nan dikire. Eger peyva nan bi lêkerê re nehatiba, nan tune ba. Êdî çi nedihat naskirin Rêzan çi kiriye? Rêzan çi kiriye? Bêwate ye. Ana gihebe bire ser Rêzan nan kirî, dikire. Ê ev hevok bire ser heye. Em ê jêr bêjin çi lêkera çi? Lêkera gerguhêz. Ji ber pêwîstiya wê bi bireserê heye. Eger Peyva nan bi lêkerê re nehatiba êdî nedihat naskirin ku rêzan çi dikire. Lewma pêwîstiya lêkera dikire bi bireserê heye. Êdî ew lêker lêkereke gerguhêz e. Nan çi ye? Bireser e. Nan çi ye? Bireser e. Û rêzan çi ye? Kirde ye. Kirde ye. Her bijî. Lê eger bê gotin kevok difire. Kevok difire. Li vê derê peyva difire lêkereke negerguhêz e. Ji ber ku pêwîstiya wê bi bireserê nîne. Ango wate bi bê hebûna bireserê hatiye naskirin. Bireser nîne û hevok xwedî wate ye, kevok difire. Ev aya dibêjin çi? Lêkereke gerguhêz. Ne gerguhêz ji ber pêwîstiya wê. Bi çi tune bi bireserê nîne. Pêwîstiya hevokê bi bireserê tune be em dibêjin çi? Lêkera na tune bi pêwîstiya lêkera ne gerguhêz. Kevok çi ye? Kirde ye. Ji ber ku lêker li vê derê ew ji vî bi karê firînê radibe. Ew bi karê firînê radibe. Di encamê de di encamê de hate naskirin ku di zimanê kurdî de du corên lêkeran hene. Çend corê lêkeran hene? Du. Ew jî çi ne? Lêkerên gerguhêz, lêkerên negerguhêz. Lêkerên gerguhêz, lêkera gerguhêz çi ye? Pêwîstiya wê bi bireserê heye. Lêkera negerguhêz pêwîstiya wê bi bireserê nîne. Her bijî jê hat. Lêkera gerguhêz çi ye? Pêwîst e wê bi reserê. Bi reserê heye. Her bijî. Bandora lêkera negerguhêz çi ye? Pêwîstiya wê bi. Bi reserê. Bi reserê nîne. Her bijî. Lê her di divê di hevokê de kirde û lêker hebin. Me got hevoka zimanê kurdî bi bê lêkerê nabe. Ango hevoka hevoka kurdî bi bêyî kirde û lêkerê nabe, lê dibe hevok bi bêyî bi bireserê be û bi bêyî bireserê be. Eger pêwîstiya lêkerê bi bireserê hebe, êdî ew lêker çi ye? Gerg û hêz e. Eger pêwîstiya lêkerê bi bireserê nebe, êdî ew lêker çi ye? Lêkera negerg û hêz e. Me got zimanê kurdî de çend corên lêkeran hene? Du. Çi ne? Lêkera gerguhêz, lêkera negerguhêz. Lêkera gerguhêz pêwîstiya wê bi bireserê heye? Belê. Heyr bijî. Û lêkera negerguhêz pêwîstiya wê bi bireserê nîne. Her bijî zarokino. Hûn bimînin di xweşiyê de heta waneya bê.